Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me yê emîn tercuma Riyadussalihîn 193. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercume Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, ve çend ders e em ser behsa cenaze disekiniyayî, behsa miriya û xêra moş miriya re bike û ka mêjkirina ser wa û duakirina ji wa re wesaîre me behsa va tişta dikira. Em guhabî serê behsekê dîsa aydê vê mesela berfireh dibêje çi? Dibêje Babul bukai wel xewfi indel mururi bi qubûril zalimîne we mesari'ihim we îzharil îftiqari ilallahi teala we tehzîrî minel xeflete an zalîk. Derheqê wê de ye ku wextê mû ber qebrên zalima re. Qebrên ew kesê zilm kirî û ser kufrê çoyîn, ser ber zilma xwe çiva çoyîn helakê, wextê mû ber qebra wa re bûriya, wextê mû ber memleketê wa yên tî de çoyîn helakê de li wî memleketê re bûriya, mû bigirî û mû bigirî, mû mû aqîbeta wa bitirsî, mû bijî ya Rebî ti me nekî weyva. Yanî mû xwe va biçe. Û mû hêstira birîje û mû bitirsî ji Xwedê û we îzharî îftiqarî îlallahî teala mû bîje ya Rabbî ez hewceyê rehma te me, ti me wey vo rê wo vo rê nekî we tehzîrî minel xeflete an zalîke mû ji vo vê xafil nebe, mû vê îhmal neke derheqê vê de ye. Hedîsa 995. An Îbni Umer radiyallahu anhuma, ji Îbni Umer hate neqilkirin, Xwedê ji wî bavê wî razî be, dibêje, Enne Rasûlallahi qale li eshabîhî, Pêxemberê Xwedê ji sehabiyên xwe re hûlî got, kengê, yanî lemma weselûl hicra, wext yanî wextê ku guhayîn derekê navê navê wê de Hicr, El-Hicr, Eshabul Hicr, Quranê de jî derbas dibe. Wextê wasilî serderê Hicrê bîn, Hicr navê memle navê mintiqekê ye, Pêxemberê Xwedê ji wa re ji wa re got, ji sehabê xwe re got, Kû de ye Hicr? Diyare Semûd. Memleketê, diyarê, warê qewmê Semûd. Got çi Pêxemberê Xwedê? Got, La tedxulû ala haûlâ'il mu'ezzebîne. Neçin memleketê, neçin cihê va însanên ku hatin ezabdan, bi ezabê Xwedê çûyîn helakê, îlla en tekûnû bakîne, inceq wextê hûn çûyî wê dê bigirîne. Yanî bigirîne, fe în lem tekûnû bakîne, heke hûn negirî jî, fela tedxulû eleyhim, nexwe heke hûn negirî, nexwe neçin Mintiqa wa neçin cihê wa, la yusîbe la yusîbukum ma asabehum, dewa ku ewa hatî serê wa neyê serê hewe, dewa ku ewa hatî serê wa neyê serê hewe, ew cihê tehlûke ye û wextê hûn çoyê we ji ji aqîbeta xwe bitirsîn, ji Xwedê bitirsîn û ser xwe bigirîn û ji ezabê Xwedê bila xofa ezab û celala Xwedê bikeve qelbê hewe de û an jî neçin wê dê. Dewa ku çira we çênekin, la yusîbekum ma asabehum, dewa ku ewa hatî serê wa neyê serê hewe. Muttefequn eleyh. Ev hedîse he Buxarî û Muslîm herdikan neqil kirine. We fî rîwayetin qale, li rîwayetek di de, gora rîwayetek di de, Pêxemberê Xwedê hûlî gotiye, Lemma merre Rasûlullahî bil Hicr, wextê Pêxemberê Xwedê ber wê mintiqa Hicrê re derbas bî, qale la tedxulû mesakînellezîne zelemû enfusehum, ne daxilî Memleketê, mintiqa, wa insana nebin ku zilm li nefsa xwe kirîn, zilm, neheqî li nefsa xwe kirîn, yanî kafir bûyîn, zalim bûyîn. Ji bo çi? En yusîbekum ma asabehum. Dewa ku ew hatî serê wa neyê serê hewe jî, îlla en tekûnû bakîne. Heke hûn biçi wê dê nexwe bigirîne. Welî çavhêstir, dilşikestî herin wê dê. Thumma qenne'a Rasûlullahî re'sehu, piştîngê serê xwe nixumand, bî kefîkê bû şaşkoxa serê xwe nixumand, we esra'a seyra heta ecaz, û lez kir da lezê û heta ji wê dê derbas bî bûrî ço. Belê. Ev behsa he xilas em hatî serê behsekî nû, çi tişte navê behsa me Kitabu Adabi Sefer, behsa edeba seferê, yanî mûçe rêwîtîkê, mûçe rêwengîtîkê, çi sefera eskerî be, çi ji bo ticaretkê be, çi ji bo seyahetkê be û ka adaba wê çi ye, adaba seferê, wextê mûçe seferê ka adaba wê gora sunneta Pêxemberê Xwedê çawa ne. Babu istihbabil xuruci yewmel xemîsî we istihbabihi ewwelen nehar. Ev behsa heyo bin behsa me ya mezin ra, behsa mezin, behsa berfireh sefer e. Veco behsa biçûk a bin wê ra çi tişt e? Musteheb e, yanî sunnet e roja pêşemê mû biçe seferê. Roja pêşemê we istihbabihi ewwelen nehar mû zû derkeve. Mû ne ku nîvro re derkeve, ne ku êvarê re derkeve, mû sibhê zû derkeve biçe sefer, ewel û nehar. Yanî serê rojê de, destpêkirina rojê de, roja pêşemê mû biçe seferê ev musteheb e. Wextên di de jî mumkin e, caiz e lê belê hûrî musteheb e. Gora kitêba me dibêje, Hedîsa 956ê, An Ka'b ibn Malik radiyallahu anhu, ji Ka'bê kurê Malik hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, dibêje, Enne Nebiyye xerace xezwete Tebûke yew xerace fî xezwetî Tebûke yewmel xemîs, dibêje Pêxemberê Xwedê derket sefera Tebûkê, ew sefera ku çoyî diqeno biçe himberî Rûmê, himberî eskerê leşkerê Rûmê. Çû lê belê Rûmê, eskerê Rûmê, qiralê Rûmê cesaret nekir bê pêşberî pêxemberê Xwedê û sehabiyên wî. Bîje pêxemberê Xwedê li sefera xezwa, sefera Tebûkê de roja pêşemê derket. Ve kane yuhibbu en yexruce yewmel xemîs ve diva hejî dikir ku Illoh roja pêşemê de biçe seferê, heş roja pêşemê dikir tê de biçe seferê. Muttefequn aleyh. Ev hedîse Buxarî û Muslîm her du neqil kirine. Ve fî rîwayetin fi sehîheyn, dîsal rîwayetek tê de û gura li Buxarî û Muslîm de derbas bîyî, hûrî dibêje, Leqelle ma kane Resûlullah yexrucu îlla fî yewmil xemîs. Pêxemberê Xwedê nadîren diça seferê incex roja pêşemê. Roja pêşemê incex Diça seferê nadîren yanî kêm kêm rojên di diça seferê yanî exlebî û bi pirî bi piranî roja pêşemê diça seferê derdiketa derdiketa seferê. Belê hedîsa 957. Ve an Saxr ibnî Weda'ete el-Gamidî-s-Sehabî, Ji Saxrê kurê Weda'eyê Gamidiyê Sehabî, Sehabiyê Pêxemberê Xwedê hate neqilkirin, Enne Resûlellahî qal, dibêje Pêxemberê Xwedê eleyhîsselatu wesselam holî got, Allahûmme barik li ummetî fî bikûrîha, Ya Rabbî te yanî serroja, serê serêroja zûbûn zûbûna roja ummeta me jê re mubarek bikî. Yanî serê rojê û zû zûtî yanî serê rojê zû tu ji ummeta min re mubarek bikî û bereketê bixiyê. Ve kane îza be'ese seriyeten ew ceyşen be'esehum fî ewwelin nehar. Pêxemberê Xwedê wextê ku mefrezeyek esker, em bijî bölûkek esker, qit'eyê esker rê kira seferê yan jî leşkerê mezin ew ceyşen leşkerê mezin rê kira seferekê be'esehum min ewwelin nehar serê rojê de hî sibhê zû û Rê bi rê tê xist, goto herin. Wa kana Saxrun taciran. Vêca ew hed, ew zatê vê hedîsa he neqil dike, Saxrê kurê Weda'a tucar bî. Ticaret dikir, yanî korwanê wî hebî diçû tehta. Fekane, fekane yeb'ethu ticaretehu ewwelen nehar, ewî jî her wextê korwanê xwe sibhê zû bi rê tê xist. Sibha zû Serê sibhê de zû ew korwanê xwe bi rê tê xist her wextê. Feesra dewlemend bî we kethura maluhu malê wî pir bî zêde bî bi vê usûlê malê wî pir û zêde bî bereketa sibha sibehê. Rewahu Ebu Dawud we Tirmizîyu we qale hedîsun hesen ev hedîsa he Ebu Dawud û Tirmizî neqil kiriye Tirmizî gotiye ev hedîsa he hesen e yanî qenc e ne zeîf e. Xwişk û birên delal bila vê de bisekine heta dersek ya me ya de bimînin xêr û xweşiyê de.